Hêvîdar dema te xweş be. Niha li bajarê Kobanê êdî însiyatîfên komkirina alîkariyên mirovî hatiye lidarxistin. Ev alîkarî çi ne? Piştî ku hatin komkirin êdî wê bi çi riyê bigihên Swêdayê? Her wiha xelk dikarin çawa xwe bigihînin we ji bona kê van alîkariyan pêşkêş bikin yan jî bidin? Kerem bik weşan vateyî. Belê a rast dema te û hemû kesî ku li Rûnayî TV temaşe dike xweş be. Ji xwe ji Tîrmehê de em bêjin bînin ziman ku komkujî û êrîşî hane li ser bajarê Sûriyê Siwêdayê hat destpêkirin. Me dît ku çawa li ber çavan komkujiyên mezin hatin çêkirin di derheqî kesên temenmezin de, di derheqî zarok û jinan de taybet revandina jinan û xwe didan nîşandan ku bi awayekî wan parastin lê ne bi vî rengî bû gelek komkujî li pêş çavê cîhanê hat nîşandan. Ji bona vê yekê jî çawa ku xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê hertim li kêleka gelê hane ku rastî zordestiyê û zehmetiyan tê, hertim xwe digihîne wan. Çawa ku bi xelkê Elewî re bûne alîkar, çawa ku dema koçberiya Bajarê Şehba, Efrîn her wiha Minbijê li kêleka xelkê xwe yî Kurd sekinîn, di roja îro de jî ti ferq û cudahî nexistin navbera vê yekê. Dîsa jî ji bona ku em bêjin pîvanên biratiya gelan pêk bînin, dîsa jî em dibêjin ku ev çend dest bi hazretiyên Komîsyona Alîkariyê li tevahiya Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî Rêveberiya Xweser dest bi vê gavê kiriye. Bi taybet li Kobanê çend kes ji rojnamevan, her wiha parêzer û rewşenbîr, kesên xwedî şirketê jî dest bi hemleyekê kirine. Ev hemle tenê peran digire nava xwe û taybet jî şîrê zarokan û pêwîstiyê zarokan. Ev yeka du roj ne hatiye destpêkirin. Li bajarê Kobanê em dikarin bêjin li qada Teyr ya Aşîtî li şirketa Mehran ya bajarê Kobanê li vê derê du roj in ev xebat li vir tê kirin. Wekû ku hûn dibînin jî berxwedan me re alîkar bê sanduqa komkirina peran li vê derê hatiye hazirkirin. Ev sanduq jî em dikarin bêjin wêneyê ku li ser hatiye xêzkirin ew çawa ku ew çetana bi kesekî emirmezin simbêlê wî wekû ku çandekî wan e, wekû ku ji Sultan Baş el Atraş ev çanda girtine, di roja îro de zeîftiyê wan digirin. Ev yeka jî wekû ekîbê vê em bêjin însiyatîfê xwest vê sûreyê pêxir û him jî ala Duruziyan jî heye. Hertim jî em dixwazin bêjin yanî xelkê Kobanê ev du roj in qet nesekîne. Him ji bajarê Kobanê him jî ji welatên derve xelkê Kobanî yê ku bi riya hewalatan bi riya em bêjin mirovê xwe yên li vê derê pere hatin rêkirin û li vê derê jî piştî wê wê ew perana hemû bibe şîrê zarokan û ji bona ku ji zarokan re ji ber ku zarokî herî zêde Bi vê yekê dêşin wê were rêkirine. Niha yanî em bêjin xelk her serlêdan dike lê niha ji ber ku hinekî dinya ta ve piranî di danê sibê de û di danê esir de xelk serlêdana vê derê dike. Kesê hane ku ev gav avêtine jî xwestin Rihê xwe bi rihê xelkê Siwêdayê re bikin yek, êşega wan çawa ku roja îro de vê êşegê dibînin rastî komkujiyan tên, berê xelkê Kobanî ev êşeg dîtiye û pê re derbas bûye, xwest vê yekê bi wan re bibe alîkar. Niha bi me re yek ji endamên însiyatîfa em bêjin ya alîkarî ji bo xelkê Siwêdayê, ez ji bîr nekim jî bi navê Siba xweştir e, Bukre Ehle bi erebî wateya wê ev e, yanî Hêviya rojekî xweş û ku hemû gel li kêleka hev bisekinin. Destpêkê silav ji te re keda we sax bê û destê we sax bê li ser vê alîkarî. Çend roj ne we dest pê kiriye? Yanî xelk vê fikrê te qebûl dike? Gelek te spas dikim ji bo qenawa tevayî. Me hîro roja sisyan em dest karê xwe dikine. Wek tê zanin jî em grûpekî xelkê Kobanê ne, me dest karê xwe kiriye ji bo xelkê me yê Siwêda. Em va va peranto alkariyê dikine ji bo xelkê me yê Siwêda. Va ne cara yekê em vê karî dikine. Wek zanê yanî xelkê me yê Efrînê kete çi halî me yardim kir. Yanî kur werê xwestin em e bikin yanî miletî Kobanî dûm ew şerê hanî ser datî û ez zilma hanê dî û ketî vê ewî ticarî qebûl nake. Heya Sûriyeke aramî her kes kanibê tê de xebatê bike û rehetiya xwe bibînê. Got çi jî miletî Kobanê werê xwestin em e yardim bikin. Ne bes miletî me yê Sunnî. Ew elewî ew kur warê xwe em bikine yardimî gelî xwe bikine. Lê ber îro roja me sisiyan e û wela milet jî tê ye û yardimî jî dike em pera top dikine me va perana jî em ê berdewam bikin me berê bêrî jî kiriye heya heftakî jî û xelk hîn warê jî em ê medet bikine. Em ê dûre jî va perê xwe top bikin pê şîr û pê tişt bikirin û em ê bi dest jî miletê xwe yê Siwêda re bişînin. Çi dibêjî ji bo xelkê me Siwêda ê ku rastî komkujiyan tên? Komkujiya Kobanê de sê rojan qiyamet bû. Êşegeke ku heta niha nayê jibîrkirin. Ew zêdetirî hefteyekê nêzî du hefte ne ku rastî komkujiyan tên. Ji bona wê tu dixwazî çi bêjî ji xelkê me yê Siwêdayê re? Yanî bi rastî ez selametî ji wan re dixwazim. Yanî ew însan hane hovane, şofînî, muteterif li dereceke wesif nabe. Em dibînin yanî milet şer jî dikine, milet ser taqî çaran çe dikine erdê ye, milet dişewitîne kursiya de girêdine dişewitîne. Em ti carî qebûl nakin yanî. Yanî êşekê Siwêda êşeka me gîşkane, a Sûrî tevahî ye yanî. Lê em dibêjin em e em dûm kêfxweş in jî ê Sûrî aramî tî çi bê her kes jî Cî xwe bigire am aşûrî, mesîhî, kurd, elewî, sinnî ê aramiyak, demokratîyak Sûrî de tevayî jî bibe. Gelekî te spas dikim ji bo hatina te. Gelek spas saet xweş. Belê Aras ji xwe wekû ku hevalê me jî got endamê ekîpa însiyatîfê. Rastî jî rejîma Sûriyê, hikûmeta Sûriyê ya Baas ji ber dîktatoriya wî xelkê tu carî ewqasî sal tehemûl nekir. Di roja îro de jî em dikarin bêjin. Sûrî careke din dixwaze vê yekê di serê xelkê pêkhateyên Kurd de pêk bîne, di yê Suryanî de her wiha yê Elewî û Drûzî jî wekû ku niha tê kirin. Ji bona vê yekê xelkê Sûrî êdî nema dikare tiştekî vî rengî teqebûl bike. Her kes dixwaze bi mafê xwe, bi deng û rengê xwe, bi çanda xwe vê yekê em bêjin jiyan bike. Ji bona wê jî ev yek îro xelkê Kobanî û tevahiya Bakur Rojhilatê Sûriyê hazretiyê vê yekê dike. Niha. Em bêjin cihê esasî yê bingehîn li vê derê ye, lê piştî îro ji dibe ku zêdetirî hefteyekê jî dewam bike, gorî rewşê ye yanî ev yeka û heta ku ev nîqaşa jî tê kirin, heta ku riyek bê vekirin wê ev hemû bi dest werin rêkirin û ji bona vê yekê jî dixwazim bêjim hîna wê îro li qada jina azad jî bi riya hunerî jî wê xelk li wir kom bibe him ji bo alîkariyê him ji bo Ew êşek bi riya huneriyê bi hevdu re parve bikin û xelkê Kobanî jî dema her gelek rastî qirkirinê were, ew ê hertim li kêleka xelkê xwe yê Kurd û Ereb û hemû pêkhateyên din bisekine. Hêvîdar beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Ti plansazî henin yan jî aliyên ku peywendîdar dikarîbin riyekê dabîn bikin ji bona kê van alîkariyan rê bikin her wiha te karîba cihê alîkariyê jî ji temaşevanan re gotiba ji bona kê xelkên Kantona Kantona Firatê bi taybetî bajarê Kobanê ji bo wan yên ku bixwazin alîkariyê êdî dikarin berê xwe bidin cih kerem bik. Belê Aras ji xwe me serî de jî anî ziman em li diwara Teyrin ya ku li Kobanê bi nav û deng e li tam Beramberî diwara Teyre ew jî tê naskirin bi navê şirketa Mehran. Ji xwe li derve jî xuya ye kesî ku darin tên jî li vir disekinin û xizmet dikin dibin alîkar. Ji bona em bêjin lihevkirinê hane ku yanî berê çêkirin rêveberiya xweser jî Yanî vê yekê plan dike ji xwe ev nav em bên însiyatîfa li vê derê hatî çêkirin tam eleqeyê wê bi rêveberiya xweser re heye çawa ku rêk bê dîtin jî wê ev tişt werin rêkirin. Belê, nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te got bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel min hazir bû.